Li ser bûyera kuştina xortê bi navê Civan, goberî sê rojan termî wî li ser sînorê Tirkî hatibû dîtin. Û li gorî yepege got ew li ser sînorê Tirkiyê bi guleyên artêşa Tirkiyê hatiye kuştin. Îro jî hincêderên taybetî ji Orient News re dane diyar kirin, got Civan 4 salan birayê xwe bahoz, yê got di nav refên pêşmergên Rojavayê Kurdistanê de nedîtiye. Û Civan gelek caran hewl dida got sînor derbas bike da got birayê xwe bahoz bibîne. Lê Civan nizanî bû bê çi qeder li pêşiya wî ye. Heman jê derî ji Orient News re dazanîn, goberî sê rojan, Civan sînor li ber deriyê Rebîa derbas kir û di endamên yepege got hevalên wî re pê re derbas bûn û berê xwe dane cem birayê xwe. Û li gorî wî jê derî got Civan û her du endamên yepegê derdora 5 demijmêran li cem bahozman û çend wêne jî bi hev re girtin. Piştre Civan û her du hevalên wî xatir ji birayê xwe bahoz xwestin û berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê. Piştî derbasbûna Civan bi demijmêrekê, Civan serdestê kesên nenas hate kuştin û her du hevalên wî jî tanha wendayna û çarenivîsa wan nediyara. Li gorî hin aliyan, got Civan li serdestê yepege hatiye kuştin ji ber tişt şer li ser sînor û navçeyê bi tevahî tune ye. Lê tohmeta Civan bê çima wî seredana birayê xwe yê pêşmerge kiriye hatiye kuştin.